Heta xwendina kaxezê û kitêbê tu bigirî û tu li serşol bikey û baş tê bigehî çi tişt wî cihî nagire. Dibêjin pertûka hunerê cengê Tewrata eskerî ye. Baştirîn kitêbit ku behsî pêşmergeyî jî diken û behsî rolê pêşmergeyî diken Pertûkên cenabê Serok Mesûd Barzanî ne. Berî hunerê cengî min salit not û nehê de îhtîmal e berî hîngê. Min hest kir ku di gelek biyava de kelêneka hey pertûkxana kurdî ku hindek babet nînin an geleka hejar e. Li sala 99ê min kitêba Ferîq Rukun Xurşîdî El Qiyade yanî Fermandeyî min tercûme kir. Yanî min hewl da li wê rê dest pê bikem ku ew babetê gelek giring ez pê pir keme ve. Bi rastî jî tesîreka mezin hebû li xwendevanê leşkerî. Fetra ku hunerê cengê me êxistiye ber destê xwendevana, Kurdistan hemî di alingariyeka mezin de bû, tehediyeka mezin de bû. Bi hemî şêwa diviyan zaferê bi xelkê Kurdistanê bibin. Pêşmerge berdewam li ser hest bû, her li mîhwerê tenê di rexê. Kerkîkê û hêr ve heta tu têye Sihêla û têye Şingarê. Min dît hunerê cengî min xwandbû berî hîngê. Min dît gelek xalit hevpişkê diheyn li gel jiyana xelkê Kurdistanê bi giştî ku hemî wexta di berrevanîkirinê de bûn. Min diviya wê kelênê pir bikem û Me şiya bêxîne ber destê xwendevana. Sun Tzu bi xwe karekterekî mezin ê serbazî ye. Sun Tzu di aîla xwe de bab û bûbapîrî bû bêje ravêşta we hemiya jî esker bûyne li Çîna kevin. Û eve bû ê şiyay 132 îmaratê Çînî kete êk. Tê de serkeft. Gelek prensîpêt heyn an binemayêt heyn, mebadiêt heyn bi kêrtên hemî wext û zemanekî. Muqeddîma wê ya erebî de jî behsî vî tiştî ya kirî ku Reûf Şibayekî êxistiye ser zimanê erebî. Min ji nusxa wî ya erebî wergêrandiye kurdî. Ew jî dibêjitin ev e bi tenê nebû hindê ye ku êk mirov teşwîqa şer û şor û herb û cenga biket. Belku bo hindê xwe parastine ji herbê. Û ya di jî ne bi tinê tu dişêy di warê eskerî bi tinê de. Çunku gelek li ser qaîdî diçît. Gelek li ser babetê melûmata diçît. Ev babetê di vê rê de bo her warekê jiyanê jî geleka giring e. Yanî qaîd qaîdê kompanyayek e, yê yaneyeka werzişî ye, yê mujtemeyî ye, mamostayek e, mudîrek e. Muhîm Qaîd her qaîde çi canibekî heyatê te bîtin û ev babetê qaîdî jî Santozo gelek bi ciwanî şirove dikir. Di ilmê akadîmî de û yê heta vi gavê fuqehaê bi warê eskerî û bi warê îdarî jî de Et muxtelif in li ser hindê ka qaîd li akademiya û kolîja berhev dibîtin yan jî hema di mal de hindek qaîd in. Babetê qiyadê her du tişt e. Êk li akademiya û kolîjê taybet tête xwendin û di xwendinê di mirovayetî jî de û wekî tirê jî te dît li mal de kesekî hey behreya qiyadeya li dev hey. Te dît kureke ne şert e jî kurê mezin bît. Îhtîmala êkê navê yekê biçîk e bes îtîmada mal ya li ser şêtin rêberiyê biket. An jî di mehelê de te dît êkê hey biçîkê di mehelê hemî xwe didene pal wî. Yanî behreyeka hey ya serkirdatiya ya fermandeyîkirinê êkê dî nîne. Yan jî ew cureta dana qerarê Biryarê vêca ew biryare çiya eskerî bît, çiya îdarî bît, çiya akadîmî bît ew curete her kesekî nîne. Îhtîmal e ne wekî bêjî mîkanîzma diristkirina qaîdekî ye bes. Bes çêdibît wê qerîhê li devî veketin. Yanî wekû bêjî teşwîqekê bo çêketin ew me cesid wî evêt nivistî aktîv bibin. Aktîv bibin tu wî barî de û hişyar bibîtin û bişêtin behra xwe pêş bêxîtin. Bêguman tesîra li xwendina ew bûy ya ya kaxezê û kitêbê ku tu bi destî bigirî. Çimku gelek biwarê diyê dîjîtaliyê peyda bûn ji xwendina audiobook ewa guhdariyê lê dikin yan jî her ser dîjîtal cîhazê zekî yê zîrek tiştê berdest e gelekê berdest e. Bes qîmeta xwendina kaxezê û kitêbê tu bigirî û tu li ser şol bikey û baş tê bigehî çi tişt wî cihî nagirin. Ebed. Mumkin nîne. Dê çawa şeyn evî xelkî yaş min ve ne bi tenê eve bûyne sebeb ku xelkê me ji xandinê dîr kevît. Belku wastiyanê jiyanê welê kirî ji xandinê dîr kevîtin. Piştî hingê jî divêtin her babetekî hander hebît ya hafiz hebîtin. Yanî divêtin di nav mujtemeyê me de bi kêmatî me caîzêt an jî xelatêt gelek mezin hebin bo her kesekê afirandinê biket, îbdaê biketin. Di nivîsînê de vica nivîsîn vica çi di warê edebî de bi, çi di warê mêjûyî de bi, çi heta nûke Me nedîtiye meselen li astê mihafazê, li astê wezaretekê, li astê katibek hat bîte xelatkirin bi xelatê welatî bo nivîsînê meselen me xelatek hebît. Ev e êk ji wan tişta ye ku tehfîz û handana xelkî naketin nêzîkî atmosfera xandinê û bîa xandinê bibîtin. Bes heker hindek tişt hebît, hindek tişt hebîtin fiilen dê xelkekî rakêşît, dê xelkekî ew ket. Dê ji dîjîtalê jî derbas, dê îstîfadê ji dîjîtalê jî ketin an jî yê reqemî û ev elektronî û kitêbê dirist jî em dê şeyn û thewreyeka theqafî berpa keyn heker fiilen mîkanîzmeka tenduristmend bête darêtin û li ser biçîn. Bes bi gavê ew mîkanîzm an em bê bernameyî ne bo hindê mecalê xandinê, cada xandinê, cada roşinbîriyê aktîv bikeyn. Nabîtin xelkê pêtivî nebîtin. Yanî çi mişt çi komelgah û civaka de nîne. Tu tu çekîş mehfelî dibêjte te xandin û zanîn û evel pêşiya her tiştekî ye. Bes yê hatiye bençkirin. Yanî xudanê di qelemî û xandinê jî yanî Xurtî kitêbit xwe dixwînî. Yanî ez bawer dikem gelek cara hindek tişt heyî çarenivîssaz e, babetekî çarenivîssaz e, neşên timam bikin. Jêder tiştekî giring e ku tiştê akadîmî tu berhev bikey û amade bikey bêxiye ber destê xwêndevana. Ew jêdere çê yê nivîskî bît yan ew jêdere çiyê fikrî bît yan yê meydanî bîtin û şitî siyahetnameyekê yan kesek biçî tu bigeriyêtin û hindek heqayiqa Werbigirît ka ev e çawa meselen heta vi gavê researchek nehatiye kirin, behsek nehatiye kirin ka me li Kurdistanê çend kelatê leşkerî hene. Ji kelata Nêrwe bigire heta tu bêye dûrgehê di Qumriyê û yê tu tê heta têye menteqa Kanîbalavê û jor da Dîhê û heta tu tê ev e xir qel'e û dûrgeh û ev ê eskerî ne. Heta nike Vekolîneka zanistî bo van ciha nehatiye kirin ku fiilen bi manê tenê nivîsîn nîne, bes bi gavê şînwarnasêt me lazim e rolekê bala hebî di dokumentkirina belgenamêt eskerî li Kurdistanê de. Tu were sehkê li Sûriyê an jî ji rojavayê Kurdistanê, parça Sûriyê, heta tu tê çiye Hewlêrê û Kerkîkê û heta tu çiye Kermenşan girkit heyîn. Ew girik lazim e girik girikî bibînîtin. Xir girkî di eskerî nebe. Îşaretê di agirî hebûn. Şevê dijmin hatba îşaretekî didayê. Bi rojê hatba îşaretekî didayê. Deng hebûn. Qûynax bo qûynaxê dewarî digehand de peyamê gehînind. Di xîlalî du saeta sê saeta peyam da gehte merkezê qerarê. Ev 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 girkê te nayêne xwend. Yê têne xirabkirin. Yê tiştak ser ava dikin. Ev dîrgehê me me behs jê kirî eynen bi heman şêwe. Tu zanî yanî divêtin zakîra welatî de. Hindek tişt bêne tomarkirin ev e milkê milkê welat ye. Wextê hatî ku lê derkevîn xwedan. Ez dibêjim ne bi tenê hunerê cengî belku her babetekî stratîcî li ser leşkerî, ser serbazî, ser pêşmergatiyê bête nivîsîn gelek geleka muhîm e. Baştirîn kitêbit ku behsî pêşmergeyî jî diken û behsî rolê pêşmergeyî diken Pertûkên cenabê Serok Mesûd Barzanî ne ku ew silsîla mezin, mezintirîn tarîxa şoreşgêrî û bizava rizgarîxwaza netewa Kurd tê de hatîne tomarkirin. Yanî xizîneyeka geleka mezin e. Ber hindê pêtiviyeke bo xelkî carekê ya giring bit bixwînît bo me hezar cara ya giring e. Ez dibînim eve pişikdariyeka geleka biçîk e di kitêbxana kurdî de, dibêje qismetê eskerî de.